Li aliyekî dinê jî bîner neja li Qamişlo 17 dibistan hîna jî ji aliyê koçberên Şehbayê ve tên bikaranîn. Yanî koçber derketine li dibistanan bicî bûne. Rêveberiya perwerdeyê dixwaze dibistan ji bo sala nû a xwendinê vala bibin. Lê koçber dibêjin cihekî din tune ye ku biçênê. Meclisa Sivîl a Şehbayê jî daxwaza çareseriyekê li aliyên peywendîdar dike. Rêveberiya Perwerdê di 16 Tebaxê de ji koçberan xwest ku dibistanan vala bikin da ku zarok di sala nû ya xwendinê de lê bixwînin. Koçberê bi navê Abdurrahman Yusuf Hesen yê li dibistana Ekas dimîne got, ew dixwazin çareseriyek were dîtin ku ew bikarin bi ewlehî vegerin malên xwe. Li gor agahiyên Meclisa Sivîl a Şehbayê 24 saet ji koçberan re hatiye dayîn ku ji dibistanan derkevin lê heta niha çareseriyek ji bo cihê wan nehatiye dîtin. Nêzî 1350 malbatên Şehbayê li Cizîrî û Kobanê dimînin. Ji van 700 malbat li Qamişloyê ne û 210 malbat di dibistanan de bi cî bûne. Meclisa Sivîl a Şehbayê dibêje, sedema sereke a pirsgirêkê vegera ne ewle û hebûna komên çekdar e. Koçber jî daxwaza çareseriyeke ewle û vegera li warê xwe dikin. Niha emrê min gihîşt 18 salî ye. Niha ez nizanim min ne navê xwe yozek im û ne ez nizanim ne yozek im û ne bixwînim. Yanî em ji 2011 em em gujber mîne ji gundê xwe ne. Em tiştekî naxwazin qincî bila me vegerîn gund. Yanî heta niha em guçberî mîne. Ev bes gil zaroka heta niha ne îxazetê nê. Duho wek duho hevalê me hatine, hevalê asayîş hatine cem me mektebê got kê ji mektebê derkevin. Ê me got em em kê çûn ji mektebê derkevin tiştek ji me tune yanî. Ya me vegerîne ew ê gundê xwe ê Şehba ya me me sekin ji me re bidebrîne em vegerin yanî bila tiştekî damanê me heye heta niha damanê me tune ye. Berî vî wek miletê Şehba daxuyanîk jî dabû. Gotibû ji bo taybetmendî rewşê Şehba em dixwazin zarokê me yî yanî ê leşkerî jî bi me re herin. Em naxwazin em herin û zarokê me li vê derê bimîne. Ji bo wî belkî hinek van mijerî de jî hinek derengbûn hate çêkirin. Berî vî dirya wek rêveberî perwerdê agahî dabû milet gerek e yanî medrese werin vala kirin. Teban milet demê derket serhildana derket daxwazê xwe xwest yanî ne ino naxwazin ji medresa derkevin bileks yanî îro weqa zarok bê xwendin bimînin yanî ew jî tiştekî ne ne heqî ye. Dibînin çareserî herî rast vegerekî ewle ji bo milet were çêkirin taybet yanî va demê de demê berî vekirinê mekteba demê berî zivistanê ji bo ev yanî ev koçberin kanibin vegerin malê xwe cî û warê xwe çêkin berî zivistanê yanî zehmetîkî bi va acî de nebînin yanî em banga me ji bo rêveberî xweser ji bo ferîqe rîesî ji bo hemî kes ino vegerê va miletî bi lez were çêkirin û vegerekî ewle bê.